kujiya penaberan jiyan ji desdaneke nûye rûbrûbûna penaberên Sûrî dike. Ji destpêka krîza Sûrî di adara sala 2011 de û diyardeyên xwekujiyê ji ber sedemên cuda cuda berbelav bûne û eger were şopandin serçaweniya vê diyardeyê ji ber were çareserkirin, hemî sedem wê bi xalekî bigihine hev. Ew jî ku penaberek di rewşeka alûz de dijî û nikare rûbrûbûna jiyanek zehmet bike û hêviya xwe ji pêşerojeka nezelal biriye. Parêzer lezgîn hedal ji arkire ragihand ku hejmarek mezin ji kesan di nav kampên penaberên Rojavayê Kurdistanê yên ku li Herêma Kurdistanê dimînin xwekuştine û hejmarek din jî hewldana xwekujiyê kirin. Lê tu amarên belgekirî li ser hejmara kuştiyan tunine ji ber nebûna tu aliyên berpirs, sertûmarkirin û belgekirina van rewşan. Parêzer lezgîn herwiha got ku tê pêşbînîkirin ku 5 sedî hewldana xwekujiyê lê kampên penaberên Sûrî heye. Heddal balkişan serweyekê ku li gorî rewşên derbasbûyî gelek sedemên din yên vê diyardeyê hene. Ew jî alûzbûna rewşa penaberiyê û rewşa darayî ya ku dibe sedemê nakokiyan di nav dê û bavan de û bandora xwe li zarok û nûciwanan dike ku fişarek bêhtir û hestekî bêwendabûn û pêşerojeka nediyar li cem wan duruzt dike. Parêzer lezgîn heddal amaje bê sedemên din jî kir ku diyardeya hevjîniya bilez an ku ya pêşwext ya ku bandora xwe ya nerênî li ser wan kesan dike û dihêle ku hejmara jinên pêşwext jî cihê xwe di navbera hejmarên xwekujiyan de jî cihê xwe bigirin. Li gorî rêxistina tenduristî ya navdewletî ku rêjeya diyardeya xwekujiyê di demêborî de li bêhtiriya welatên cîhanî bi taybetî li bapenaberên Sûrî ku rêjeya wan piştî krîza Sûriyê bêhtir bûye. Li gorî lêkolîneka wîlayetên yekgirtî ser penaberên Sûrî yên li Lubnanê dimînin ku 41 ji sedî ciwanên Sûrî li Lubnanê hewldana xwekujiyê kirine û di nav wan de 17 ji sedî bi awayekî berdewam hewldanê xwekujiyê dikin û 24 ji sedî xwekujî helbijartine ew jî ji ber bêhêviya wan ji jiyaneka aram tune ye. Li gor malpera Tagesschau ya Almanî ku hejmara penaberên Sûrî yên ku hewlê xwekujiyê dikin di navbera salên 2014 û 2016 de gihiştiye 433 kesî. Her di vê derbarê de serokê desteya pizîşkiya şerعî li Sûriyê Diktor Zahir Hecco ragihandibû ku hejmara xwekujiyê ji destpêka krîza Sûriyê gihiştiye 55 kesan û di nav wan de 40 jin jî hebûn û bêhtiriya wan lê parêzgeha Helebê bûn ew deverên ku rastî operasyonên leşkerî hatibûn û piştî wê re parêzgeha Dêra Zorê û Reqqa û Hesekê jî tê. Pizîşkê deronî Yusuf Faûr jî ragihandibû ku sedemên xwekujiyê ji kesekî ta kesekî têne guhertin, lê hin caran jî kesên xwe digujin hin nexweşiyên deronî li ba wan hene. Herwiha kesên nûciwan jî yên ku rastî hin nexweşî yan fişarên deronî hatine hewldana xwekujiyê wekû balkêşiyê dikin, lê bêhtiriya wan rastî jiyan ji desdanê tên. Li gorî komalpera Nature Middle ya pispor bê lêkolînên zanistî ser zarokên penaber ku hin hûrguliyên metirsîdar li ser jiyana zarokan di rewşa şer û pevçûnê de belav kirbû ku bêhtiriya zarokan pêşerojeka tarî li pêşiya wan e ew jî ji ber bêhtiriya nexweşiyên tenduristî û deronî wekû reşbînî û kiryarên tendûtijî yên ku rastî wan hatine. Malpera navborî herwiha belav kirbû ku 41 ji sedî ji zarokên dê kampên penaberên Sûrî de hewldana xwekujiyê kirine. Rêxistina pizîşkên bêsînor jî derbarê penaberên ku Lyonanê dimînin belav kirbû ku endamên wan di her hefteyê de şopandina kesên ku hewldana xwekujiyê kirbûn dike, bi taybet zarokên ku ji dûrî malbatê xwe ketine û biriyên nerawayî berê xwedana Ewropayê da ku danheva malbatî ji malbatê xwe re durist bikin. Diyardeya xwekujiyê ne tenê bûyereka normal e, lê bûye rûdaneke berdewam tevî ku di bêhtiriya ol û yasayan de ku xwekujî tê bûwate bin pêkirinek derheqê kesayetiyê de.